Hunermend Mihemed Şêxo wek bilbilê strana Kurdî bû û Mihemed Şêxo ne tenê ê Qamişlo û Cezîrê bû, ê her çar parçeyê Kurdistanê bû. Wek hunermendekî strana netewî, strana Kurdî, strana qewmî digot, li her çar parça geriya ji wan di 1986 a Heme Şêxo berê xwe da Efrînê da ku muşareke bike di Newroza Efrînê de. Li wê rê bû şer û îstîxbarata tehqîq pê re kirin û gelek ew di wir de ew qedexe kirin. Yanî Kurd hemû taybetî nifşên nû, nifşên ker em dêndarê hunermendekî gewre, mezin wek Mihemed Şêxo ne. Silav û hezar rehme li giyanê Mihemed Şêxo, Mihemed Şêxo şehîdê strana Kurdî bû. Spas. Bi navê Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratê Kurdistan Rojava li Herêma Kurdistanê rastî em spasiya we dikin ser hazirbûna. Wekî dî me xwest îro em rastî ke nê heyvê nê heyva Adarê ke em vê rojê bi xembarî rastî vê rojê bi bîr tînin ke roja seh sal derbas bûn ser ji wek dibêjin oxirkirina hunermend Mihemed Şêxo ke kesekî rastî xwedan dewrekî rolekî gelek hew ser hunera Kurdî ne bi taybetî li Rojavaya Kurdistanê belkû li her çar parçeyê Kurdistanê û di jiyana înakê dûrdirêj em nikarim bikevin tefasîlê bes roleke wî gelek hebû heta li gel hunera xwe ku pêşmerge bû jî li gel Barzanî Nemir û beşdar bû di şoreşa înakê de. Ji ber wê rastî, ji ber giringiya wê, ji ber giringiya hunera wê rastî me xwest em wekî yekîtiya me em vê rojê li dar bînin ke em wî hunermendî em ji bîr nakin hunera wî. Ji ber wê na jî rastî çalakiya me hemû hunermendên ku îro me re beşdar in hemû taybetî giringî. Em weke Koma Tînor, Koma Tînor giringiyê dide folklor taybet stranê kevin ê Kurdî. Me xwest di weke vê rojê de roja bîranîna mirina hunermend Mihemed Şêxo em weke wefadariyekê jê re ji xizmeta wî re ji hunera Kurdî û muzîka Kurdî taybet Rojava ew stûnek bû ji stûnê hunerê di Rojava de bi rastî. Ne bes ew tenê bû Mehmûd Ezîz bû, Mihemed Şêxo bû, Seîd Yûsûf bû evana gelek xizmet kir. Ji huneriya û muzîka û meqamatê kurdî li Rojava. Me rîmeksek hazir kiribû, ji mêj de me hazir kiriye bi rastî. Bes me xwest em di vê rojê de em pêşkeş bikin, em îlam bikin di nav xelkê de. Û em çi bikin kêm e bi rastî. Kêm e di heqê Mihemed Şêxo de û em çawa bêjin jî ne weke wîna em ê xweş bêjin ekîd em xira dikin û em xweş nakin yanî. Ev rîmiksaha me çar pênc stran me hilbijartin. Me tewzîek hinek xerbî me xistiye û hinek taban kurdî bû hemû beht û arabesk weka ku Mihemed Şêxo gotî. Me xwest em hemû bi dengê xwe bêjin. Dengê xweş wê nexweş jî heşt heta bes bêhtiriya dengê me dengê tînor in. Taban ji ber rûlê me navê koma xistiye koma tînor û spas.